ev agir û dûman berî heft salan bi ezmanê bajarê Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ra dipelikî. Bêre qêrîna jin û zarokan li her derê belav dibû. Komkujiya Qamişloyê Roja 27 tîrmeha 2016 saet 9 sibehê terorîstên Daişê barhilgireke mezin derbasî nava bajar dikin. Li taxa Xerbî û di orta koma sivîlan de wê diteqînin. Avahî li ser avahiyê namîne. Parçeyên wê digihêjin heta dawiya bajar. Laşên mirovan li kolanan û di bin kavilan de dimînin. Bi rojan li wan digerin. Hingî bi carekê de 62 kes jiyana xwe ji dest didin û 177 kesên din jî birîndar dibin. Dibe yek ji komkujiyên herî xwîndar li Sûriyayê. Hingî hêzên Sûriyaya Demokratîk li min bicê şerê Daişê dikir û ew têk dibir. Lewra terorîst tola bi binketina xwe ji sivîlan radikin û bi vê hovîdiyê komkujiyê dînin serê xelkê Qamişloyê. Berpirsê teqînê tê kuştin. Sala 2017 û piştî rizgarkirina Reqayê, yekîneyên parastina gel ragihand ku wan operasyoneke taybet li Dêra Zorê li darxistiye. Di encamê de berpirsê komkujiya Qamişloyê Hisên Aîd Ebu Elwelîdê Daişî hatiye kuştin. Piştî van sûc û tawanên Daişê adara 2019 hêzên Sûriyaya Demokratîk bi hevkariya hevpeymana navdewletî terorîstên Daişê li Baxozê bibin xistin. Heta îro rojî davêjin ser komikên wan ên veşartî û gelek caran rê nedane ku komkujiyan pêk bînin.